Normal derbas. Yani kekî baş bû, dilmêj bû, bi taet bû, rehmayî pir bû ji min re jî, zarokê me re jî. Ji cînara re, ji ê derva re pir ehlaqî xweş bû. Pir kê jê diye me heya sax bin jî em bîra nakin. Ji ber ku ehlaqî xweş bû. Û bi wele dilmêj û taet û hest kir zarokî te bixweynin, xwendavin. Li wextê zemanê ku em çûn ser rest, yekî ji vana me dît xew da dî got gotiye rabin herin. Ti tiştkî tune vana ne got ev nikane em li ser rest in. Cewî xew da dît got bavê me gotiye rabin herin tişkî tune herin ser rezê xwe. Wekî di jî xwişkî wî, eqrebayî wî, temanê gundiya jê xweş bûn were tev jê razî bûn û em jî. Em sax bin jê me helaqî ji bîra nakin. Raniye viya jî jinikî jî rokê golem wî di xew da dîtiye. Elbette nîrê min nanê dixist. Dî ji min re got te qe negotiye tîmê min hene min nanê te xwariye. Min golem negotiye. Golem ji çend xew da diye. Got te çawa dî? Golem dî qesrikî girtî bû. Min diya diçûm yekî ji min got neçe wê de cî mêrayê cî almayê. Got ez çûm derî li min vekir gotina li zilamê wî ye. Tiştî got min got çawa diye golem tem alim û dersa dixwendin tev serkesk bû. Got min gotiye çawa vê qesrê awiyê gotiye li awiyê. Got zatime zilamê min ji min got ne nobetayî bû îşandin. Wele ne nobeta min ne jî vay min dişînin. Zer îşandin perim tişkî pê bikin wele got nobeta min nîne îro we naçin min dişînin. Rabû çûn dî ço me nizanî rojê avê tu kesî ji me re negot. Carkî me dî ku wayê hatin gotin wele ew e. Zarokê me jî hûrikî wan rabûn tev çûn. Emrê Xwedê bû ser çavê me. Mêj û taetê xwe re ji xwe pir baş bû. Bil mêj bû taet bû ji xwe min erebî hez dikir. Wan re zarokê me tev bixwînin. Her tiştê xwe re dîndar bû ha xîret bû. Hinka li berê ji misilmana xeber da qebûl nedikir. Digot çawa ji wan xeber bidin. Heta vê jî ji dîndar bû jî û ewele em qetiyan tişkî me tune bû. Xelkê digot çima naçîn min rezê bavê xwe tiştê bavê xwe nayînî nav. Digot na ez piştî qetiyan ez naxwim çima zerê bavê min jî ji min rendî heram e. Pir yekî paqij bû wele. Yekî yek dîndar bû ji xwe re dilmêjî û taet û zarokê me şeveqê radikir li mêjê digot rabin here li mêj kin bê li mêj nemînin. Her tiştê re digot ji xwe hûn baş in gorî dawa îslamê çawa bû digot hûn ê gere wisa bin. Helaqî ê tu kesî jî lê tune bû. Pir baş bû. Wisa baş dikin yanî bera heqir yeqîn yanî şehîd bû wele. Ez 1970 doğumluyum. Taxkê, normal em li gundê me Taxkê. Navê bavê me Hecî Evqudûs e. 1941 doğumluyê de hatiye dinyayê. Ji Taxkê hatiye dinyayê. Gundê me Taxkê navê bi kurmancî Taxkê bi tirkî Taşpınar ye. Em neh biran e, sê xwişkên me ne û xwişka me û deh xwişkên me û birakî me jî rehmet kirine, wana pûç bûne. Û wekî ne heyata êwekî ji bûna em ji xwe berê min rêcber me eş mîş kiriye. Bavê me jî rêcber ye, wextê bavê xwe jî qetiye ji xwe rêcbetiye eş mîşa kiriye. Û 1900 Arakî de çû dînamît destiye teqiya bû. Dînamît destiye teqiya bû jî pê ve di 79 80 arasî bû. Piştî 12 12 Eylülê yüzbaşî wan wê çaxê dest ku dabûn ser belediya. Kete destê eskeriyê di wextayê de ketiye belediyê. Wî mala me hem li gund hem li vira wî cî wî hebû em jî çûn dihatin. Ew jî diçû dihat. Wextê çûn nobetê bû. Royê ku nobetê tîna dihat malê. Sê roj çar roj carkî nobetayî bû. Rojê nobetê xwe dima. Zivistana ku. Wê çaxê berf pir dike ana berf normal kêm bûye. Ku berf pir dike li can wî dibistana kêm dihat malê rê dihatin girtin. Wesayît rê nedişixulîn rê wesayîta ji xwe tune bû. Ji bûye ereba rê tune bû. Rê vê paşê çêbûne. Wala ew bûye wayî bû. Û wala ji cînartiya xwe re ji gund jî li vira jî her kes jê razî bû. Û baş yanî însanê baş hez kir. Li gundî pir carê min dê hinkî însanê cînarê min hebû wisa feqîr bû jî. Dê banan dayî li wan nenartin wî ji wan re bû yardimcî. Ji bo xwarina zarokiyan wan. Yanî îş pir zêde tune xwe nediçû xebat mebatê. Dest wî di vir de bêde wa arîze dabû wexta ku dînamît davetûn. Dînamît bêça çi mesiya dînamît davenî destî wa dive arîzeyî dive. Yê wî ku dibin fakulteyê destî mecbûr dive jêkin ji bo ku nebe weka qangiran ya qansêr destî dive jêkin milî rastê destî rastê jêkiribûn. Nî piştî wî hê li ser îşmîşê û geriya û Xwedayê te jî kiribû nisîb ket belediyê. Nî belediyê û ser îşçî wala dişixulî. Û zar û malkê xwe dikir. Ehlaqê wî ehlaqî pir baş yani normal heyata tu aş nedibû. Yani heyata tu tu xwe ew nedibû tinê nem pîş nedibû ku heta yên tişkî ne baş neyta. Heta tişkî ne baş neyta ne ku bidîta xerîb ya nas ya cê firq nedikir. Ev yanî kesîn viya biya wê bû. Yani wa baş qerîb nas cê firq nedikir. Tişkî wisa ne baş û zilmî wisa qebûl nedikir. Û ê heval mavarî yani xwestin ki hevalî hêna dawan çêtir got mer bivêjin belkî wisa nexweş ve. Dê got bavê ye peznî de yani biya wê nabe. Ew yan ca Rabbê alemê zane. Cê ji wî qasî yanî ki hevalî hevna ku cê pirs yana ji wî hevaltiya wî û çawa bû. Ji wî re ji xelkê re ji nav miletê re çawa bû jînartiya xwe re ji a derva re ji a hindir re tev. Yani ber wî wî em têna min tebî hûn çûçik bûn me radikir dam niye me radikir min û ê birakî min ji min meselê navî Mehmet Hadiye.